Li vî gundî 25 dêr hene. Ev der herêma Turabdîn, gundê Basibrîn yê Hezexa Şirnexê ye. Ev dêr li dora gund hatine bicihkirin û li ser navê ezîzên Suryaniyan hatine çêkirin. Ere Dêro Mordodo ye, Dêro gund e. Dêra Mordodo yan ji Ezîz Dodo yek ji dêrên mezin ên herêmê ye û li navenda gund cih digire. Beşa herî kevn jî Mor Eşahyo ye. Mor Eşahyo sala çarsedan hatiye avakirin. Xebatkarê Dêra Mordodo li ser dîroka wê wiha dibêje. Hatê Îîto di Mordodo yo. Alişmê Amîro be hemeşmo û çar usrî mewled Muş û hemeşmo timonî ça awî Hesyo û şêtmo ça em Şanêlê û şêtmo ça usrî em Telê û Qewrêdê. Niha xebatkarê dêrê behsa Încîlê dike. Ew dibêje pirtûk bi zimanê aramî hatiye nivîsandin ku weke zimanê herî kevn ê cîhanê tê zanîn. Ev der ji bo Suryaniyan navenda perwerdê bû. Beriya komkujiya Seyfoyê ango sala 1917 an li vir pirtûkxaneyeke mezin hebû.